Li hevrê nijamê cardin vegerne Qamişloyê sebaret be mijara ku pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê ser sîstema federalîzmê bi hev re rêketine birêz Gabriel Mûşê endamê polîtbîroya Partiya Aşûriya ya Rêxistina Demokrat bi me re ye. Birêz Mûşê bibore me berî niha pirsyar dikirin kare elektrîka we çû, kareba we çû. Civîna Îstanbulê de hûn ser sîstema federalîzmê rêketine. Hûn ê çawa vî sîstemî bikine rojevê gel kê biaxivin ser vê? Bi her hal workşopa ku Encûmena Ewropî ji bo lêkolînên Kurdî li dar xistibû ku 27 siyê eyara derbasbûyî li dar xistibû. Em li ser gelek xalan li me li hev kir weke Sûriyê dewleteke federal bi. Her wiha hemû pêkhateyan yan nûnerên pêkhateyan yên ku beşdar bûn di vê workshopa diyalogê de razî bûn li hev kirin. Nûnerên Kurd hebûn, Siryanê Aşûrî, Turkmen û her wiha nûnerên kemîneyên olî, Drûz û Îsmaîlî û Êzîdî û yên din jî hebûn. Ez bawer im Ev pêşniyar ji alê nûnerên yan hejmarek ji nûnerên kemîneyan li Sûriyeyê ye derbarî şêweyê sîstema Sûriya siberojê ew jî şêweyê federalîzm ku Sûriye were dabeşkirin yek bimîne lê ji bo çend herêman were parvekirin ku tê de desthilat were parvekirin her wiha samanê Sûriyê jî were parvekirin û merkeziyeta dewletê were kêmkirin û biriya vî şêweyê nû saman û ji bo hemû herêman were dabeşkirin. Madem ser sîstema federalîzmê hûn rêketine niha PYD û hevalbendên wê jî wê sîstemê dixwazin. Wate armanca we yek e. Çima hûn gotûbêjê bi wan re jî nakin û li ser projeyeke hevbeş li hev nakin? Bi rastî tiştê li ser vê workshopê hate standin ew jî ji ber nebûna piraniya ereban û herwiha nûnerên sunnî yên misilman jî ku nebûn. Ez bawer im em weke nûnerên neteweyên Ku me vê mijarê gotûbêj kirî li ser aliyên opozisyonê em ê gotûbêj bikin weke tîlav em û Encûmena Niştîmanî mebesta min rêxistina Asûrî em hemahengî di vê derbarê de dikin û em ê li gel federalîzmê jî em daxwazê bikin ku Sûriyê îtîraf bi hemû pêkhateyên nav Sûriyê were kirin di çarçoveyeke Yekîtiya Sûriyê lê li ser esasekî îtîhadî. Belê, niha ne hikûmet ne jî opozisyona Sûriyê ku ew em ê ser biaxivin, em li ser sîstema federalîzmê razî nînin. Kewate çima kemîneyên nav Sûriyê li gel Kurdan platformeke taybet ava nakin û şandeke serbixwe bo Jenevê pêk nayînin? Bi rastî ev mijar hîn zû ye. Ez bawer im Sûriya berê ya merkezî, merkeziya tund nema vedigere. Gelek kemîneyên ku bi me re beşdar bûn di vê workshopê de red kirin federalîzmê lê piştî diyaloga ku çêbû di çarçoveya di çarçoveya vê workshopê me qenciyên federalîzmê nas kir. Ez bawer im Lihevkirinek heye di navbera pêkhate û hemûyan rêkeftin ku federalîzm baştirîn çareser ji bo Sûriyê û bi taybet Sûriyê welatekî hemareng e ji aliyê olî û neteweyî ve û ez bawer im nimûneya federalî nimûneyeke herî baş e ji bo çareserkirina pirsgirêka hemarengiya di nav Sûriyê de. Birêz Gabriel bibore temam hûn ser federalîzmê rêketine lê Navê Sûriyê niha Komara Erebî ya Sûriyê ye. Ser vê jî hûn rê ketine yan mesela em bêjin Aşûrî vê mij kelîma Erebî Komara Erebî ya Sûriyê qebûl dike li ser xwe? Ez dixwazim bidim xuyakirin tişta ku di vê workshopê de çêbûye pêşniyar in û tu biryar hîn nehatiye standin lê me li hev kirî li ser nerînekê di navbera hemû beşdaran. ku ew bi nûneratiya nixweban, nixwebên van kemînan dikin. Derbarî ku hatî pêşkêşkirin Komara Sûrî hat pêşkêşkirin ne Komara Erebî. Em bawer in dewleta ku hemareng be divê neyê pênasekirin bi neteweyekê, divê welateke niştîmanî ji bo hemû Sûriyê be bê cudahiya întîmayên wan û ev navê han navê Komara Sûrî dibe ku nasnameyeke niştîmanî ya hevbeş pêk bîne ku Kurd û Asûrî û hemû xwe tê de bibînin Êzîdî û Mesîhî û Mislim jî, Misliman jî. Belê gelek spas bo birêz Gabriel Mûşê berpirsê Polîtbîroya Rêxistina Asûriya Demokrat ku li Qamûşlê bi me re bû.